Bajarê Qamişlo xwepêşandaneke mezin li dijî êrişên Tirkiyê li ser pkk bi rê ve diçe. Komîteya Amadekar dibêje ew pêşbînî dikin nêzîkî 400,000 kes di wê xwepêşandanê de beşdar bibin. Endamê Desteya Hevseroketiya PYD'ê Aldar Xelîl dibêje Tirkiye çekên kîmawî li dijî gerîlayan bi kar tîne û bang li xelkê Rojavayê Kurdistanê kir di wê çalakiya mezin de beşdar bibin. Medyaya nêzîkî Rêveberiya Xweser jî dibêje wê ji pêşiya avahiyên encûmenên xwecihî li bajarên cuda bi basan xelkê bibin Qamişlo ji bo ku di xwepêşandanê de amade bibin. Xwepêşandan wê li taxên Qamişlo dest pê bike û li stadyoma Şehîdên 12 Adarê wê bigihên hev. Xelk wê li bajar ji bajar û bajarokên devera herêma Cezîrê biçin Qamişlo û di xwepêşandana girseyî ya li dijî Tirkiyê de beşdar bibin. Li beramberî karanîna çekên kîmawî, êrîşên hovane ya artêşa dagirkeriya Tirk ya ku li ser gelê me û li ser gerîla pêk tê, em tev bi hev re dakevin meydanan, helwestê xwe bidin diyarkirin. Wek hûn dizanin, li beramberî berxwedaniya gerîlayan artêşa dagirkeriya Tirk êdî şikest. Ji bo goşkenandina xwe veşêre, çekên kîmawî bi kar anîn. Em jî wek gelên Kurd û tevayî gelên heremê, li Kurdistanê û li tevayî cîhanê, ji wê rojê û vir ve her kes di nava çalakiyan de yî, her kes helwestê xwe dide diyarkirin. Lê di raya giştî cîhanî de bêdengiyek diyar li ber çav e. Ji bo ku em vê bêdengiyê bişkînin û em xwedî li gerîlayê xwe yê qehreman û berxwedaniya wan derkevin, em tev bi hev re Xwedî li vê berxwedaniyê derkevin, helwestê xwe li dijî van kiryaran bidin diyarkirin. Li herêma Cezîrê 13 Mijdarê mîtînga mezin pêk tê. Di vê mîtîngê de giring e ku em wê bêdengiyê bişkînin, em tev bi hev re xwedî li vê berxwedaniyê derkevin. Tirkiye êrişên ezmanî bi dronan û topbarankirina Rojavayê Kurdistanê zêde kirine. Siyasetmedarên Sûrî û Rojavayê Kurdistanê jî wan êrişan weke zexteke siyasî li ser rêveberiya xweser dinirxînin. Abdîn Reşo ku serkirdeya Hevpeymaniya Sûrî ya Niştimanî ye, ji Rûdawê re dibêje armanca Tirkiyê ji wan êrişan ew e ku Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, û Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, nêzikî Şamê bike. Ev dîmenê êrîşeke Tirkiyê bo ser gundewarê Eyn Îsayê ye. Navçeya Şehba li bakurê Helebê, ji gundê Hirbil li rojhilatê başûrê Til Rifetê û heta Minix û Meyasa li rojavayê bajêr hema hema roj bi roj tê topbarankirin. Li rojhilatê Feratê jî di navbera hejdehê Cotmehê û dehê Mijdarê de heft caran hêzên Tirkiyê navçeyên sînorî topbaran kirine. Ku ji gundewarên Tirbespiyê li rojhilatê Qamişlo heta Amûdê, Tirbêsiyê, Til Temir, Eyn Îsa û Kobaniyê ketine ber. Ev êrîşên Tirkiyê ji aliyê siyasetmedarên Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê ve weke fişarên siyasî tên nirxandin. Ebdîn Reşo serkirdeyê Hevpeymaniya Niştimanî ya Sûrî ji tora medyayî ya Rûdawê re got, armanca Tirkiyê ji van êrîşan têvedana Hesedê û Mesedê ber ve rejîma Sûriyê ye. Fe dixwaze hinekî vê mantiqê di kurdî yanî ev ciyên henin hat bin destê Qesedê û Mesedê de yanî ev teyarê wanê di museyir dişînê wan qesif dikê ji bo dextikê li ser Qesed û Mesedê bikê ino kanibin herin hîwara bi nîzama re bikê bi nîzamê re bikê û tenezulata bikê û tefahumê bi nîzamê re bikê yanî. Gayetê Tirkiye haliyen niha di vê merhelê de jê ev e. Tirk giştî dawiya xwe wê bê bawer nakim û nikwane bê di Sûriyê de berdewam bike yanî. Ji dema ku gefên Tirkiyê bi encamdana operasyoneke bejahî bo ser navçeyên Rêveberiya Xweser xav bûne, êrîşên esmanî bi.